Ji bo yekemîn çavpêkeftin û hevdîtina me jî bi taybetî jî di nava korbendê MEPSA ev sala de Doktor Mûsa Serdar Mûsa Şerîf ku dê di gel me de bit mamosteyê zanîngehê û şirovekarê siyasî Doktor gelek gelek spas ku hîn gel me dane. Gelê memnûn bo vê derfeta we jî. Spasiya we dikim bo vê dawetê. Gelek car axiftineka kurdî ya heye wekî ji bo destxistina qîtî nanî dibêjin hemî rêk çine aşî. Lê aş aşî mezintir ew e aştî ye. Yanî heta aştî nebit nanê ku mirov dixwe jî tam nîne. Jiyanê tam nîne. Bo aştiyê jî hemî rêk çine aştiyê yan jî yek rêk heye? Pirsiyareka gelek aloz û dijwar e ji halê hazir de. Taben em behsê coğrafyayekê li ser astê dinyayê kin ku maweyê sedsalê borîn de degmen du sal sê sal in bê nakokî bê şer mebesta min çek û teqemenî tê de bi kar nehatibin. Derbas bûye li vê Rojhilata Naverast de ku devereke navçeyeke stratejîk e li aliyê aborî, bazirganiya dinyayê, texziye sereçavên xav bo bazirganî û weberhênana dinyayê, der sereçavên dahatê bo komeka dewleta bo hemî cîhanê ji bilî dewletên Rojhilata Naverast ku hatine duristkirinê. Xwe Rojhilata Naverast sinûrên beşekê mezin ê van dewleta Ne li gorey xwastê netewe û pêkhatên ku pêkhênerên van dewletan in hatiye duristkirin. Li ser wan hatiye sepandin ji aliyê zilhêzên serdemên ciyawazê cîhanê de ku em bêjin sedsalê borîn bîn Fransa, Brîtanya, Rûsya û komeka welatên dî ku na rastewxwe beşdar bîne bi dariştina rêkeftinên ciyawazên cîhanê wekî bi rêkeftina Lozano, Sêvero, evan babeta ku karîgerî li ser jiyana van welatan hebîye jî. Piştî hingê jî nakokiyên olî li Rojhilata Naverast de navbeyna Şîe û Sunna de jî karîgeriyek gelek mezin hebûye li ser duristkirina şerî ku çek û teqemenî pête karînan wêranî durist bibitin. Eger em aliyê akademî yan teorîk ve ji berê xwe din vî babetî, her pirsyar ser hindê ye ku şer û aştî ye. Şer tê te kirin da aştî durist bibitin. Piştî aştiyê jî dubare nakokî li ser hildidin. Eger rêke çareseriya danûstandinê û dîplomasiyê nebitin, çareyekê bo van nakokiya peyda bikitin, dewlet hewl didin dewlet hewl didin rêka şerî ewa ku mebeste bi dest ve bînin. Îca hemî ev babeten Rojhilata Naverast de van sedsalên borîn de xelk û netewe û xaka Rojhilata Naverast bîne qurbaniyên van nakokiyan ku nehatin çareserkirinê. Doktor, yanî dîrokê ji de Em wek milet, wek Kurd netewe me xîn rêtiye bo destxistina vê aştî û aramiya spas bi Xwedê em nû ketê de dijîn. Heta eger sinorê me yê cografiyê biçîk jî bi di nava Rojhilata Naverast de pirrî alozî bin, lê dîsa jî me heye. Lê di vî serdemî de ku cida ji wî serdemê Kurda bi taybetî jî xîn rêtî, qurbanî dayî. Dîsa şer pê divên, Meseln ev lanên nakok, bi taybetî jî li ser asta Rojhilata Naverast me ya hey Filistîn û Îsraîl, bi taybetî jî li Xezzeyê û dewrûberê dû. Dîsa divê şerî bikin bo bidestxistina wê aştiyê yan jî rêkê dî hene cida ji serdemê eva ku Kurda qurbanî bû dayî. Bêşik wekî bêjtin rêka dîplomasiyê û danûstandinê li berdest heye. Ema ew bikerên ku yan ew layenên ku beşdar in. Xwaziyarê hindine ku rêka danûstandinê ve kêşiyên wan bêne çareserkirinê, aya ew xwesta wan dest kevitin yan ne. Her wek ku tu biçî bazarî te sedhezareke di berîka te de bitin, tu te bibin tiştekê zêdetirî sedhezarê xwe dest vebînê. Pê çawa dest vebînê? Ji halê hazir mesela nimûna Filistînê şerê Xezze te bi dest veyînat. Bi dîtina min êk ji wan babetên nakokê here mezin e Rojhilata Naverast ku karîgerî li ser çareserkirina gelek pirsê dî jî kiriye. Êk ji wan e mesela kêşa netewa kurdî ye li Rojhilata Naverast ku nehate çareserkirinê her dim jî ercehiyet bo kêşa Filistînê hatiye dayîn, nakokên Filistîn û Îsraîlê hatiye dayîn li ser astê siyaseta nêvdewletî. Konferansên mezin hatin dirustkirin, danûstandinên mezin hatin kirin, rêkeftinên mezin hatin kirin. Bes dîsan hem Filistînî û hem Îsraîlî ser wê ya ku hatiye rêkeftinkirin. Nakok in ku çawa bête çareserkirin. Ew aliyên ku beşdar in dîfa û bergiriyê ji mafê xwe dikin vê babetê bi wê qane nînin ku rêkeftin ser hatiye kirinê jî. Hemî carê hewl didin ku bi xistina guşarê, dirustkirina astengan, dirustkirina tengejeyan guşarê dirust bikin ser layenê dî da berjewendiyê xwe yê zêdetir bi dest ve bînin. Armanc ya Filistînê jî êk bi taybetî jî şerê destpêka şerê heftê Oktobrê 2023 êk ji wan babetan e ku netîcê kirdar û redikirdarê bîye Îsraîl û Hemasê bîye. Navçeyek eger em bere xwe cografiyaka gelek biçîk e nifûseka gelek mezin tê de dijîtin wekî nav hatiye kirin Xeze mezintirîn zîndana vekiriya dinyayê bîye. Bes doktor yani li vêrê em vê jî bikîne pisyar. Heke nûke Îsraîl jî serkeftî bit ser Hemasê û şerî bibit. Yanî bi serkevit bi şerî bi wê eva nûke. Dê ya serkeftî bit li destxistina aştiyê bo Filistînê û Îsraîlê yan jî ya serkeftî nabe. Çikî dîsa mesela xînrêtinê tê dê tolvekirin heve. Bêşik eva zor zor wazih e Îsraîl şerî neşêtin kêşa Filistînê çareser biketin. Û serketina Îsraîlê bi şerî ji vê şerê Xezê de ne hîwaya te ya ne wek aştiyeka domdirêj bo Îsraîlê dabî naketin. Îhtîmal e Îsraîl bo maweyekê kurtxayen çend saleka beşekê mezin axa Filistînê dubare dagîr biketin. Ema dîsa pêwîstî bi rêkeftineka nêvdewletî heye ku li gel Filistîniya bigehete rêkeftineke aştiyê da ku Îsraîl bişêtin aştiya xwe yan asayişa xwe navxweyî derekî biparêzitin. Tecrûbeyên pêşînê kêşeya Filistînê jî ku mezintirîn serkirdeyê wan Yaser Erefatê sala 1993 bi rêkeftina Osloyê li gel Îsraîlê û harîkariya Emrîka û Ewropa û Rûsya wan a ev rêkeftinê îmza kirin. Bo hemiya îsbatê yên ku baştirîn rêke çareser e ew e ku aştî hebitin da her du netewe bişin bi aştî ve bijîn û çareserkirin nakokiyan jî ez bawer dikim jî hem Yaser Erefat hem jî layenên dî yên Îsraîlî gehîştibîne vê qenaetê ku şer ne ne rêke çareser e bo hela kêşa Filistîn û Îsraîlê. Pêwîstiya wan hindê heye ku pêk ve aştî bibijîn. Ema berjewendî li reçawkirina berjewendiyên ê ku çi xak bitin, çi aborî bitin, çi layenê dî yên vî babetî ve girêdayî bitin. Ca doktor aha pirsgirêka mezin a hat vêrê heve dijî yekî ye. Yani tiştek tê te gotin û tiştek tê te daxwazkirin û tiştekî dî tê te kirin. Ji ber hindê jî MEPS 24 û korbendê pêncê asayiş û aştiyê Rojhilata Naverast ha ev babete ev rikel Kurdistanê û li Duhokê di nava rewşeke aram de tê te behskirin. Kurdistan bi korbendê dihosa. Çawa şêt bibite pireka peywendiya lêknizîkirina aliya pirên diplomasî, diplomatîk û pirsgirêk bi dîr şer bêne çareserkirin. Xwe welatê zilhêz jî nav hevkeşeyê de hene. Zanit kormenda MEPSê êk ji wan korbendê girîng e li Rojhilata Naverast e. Rast e Herêma Kurdistanê ne dewletek e. Bes herêmeka îtirafpêkirî ye, danpêdan naye çarçêva dewleta Iraqê de wekî herêmeka federalî xwedana xwe û kesayetiya siyasî yasayê xwe heye û peywendiyê xwe yê nêvdewletî jî hene aliyê Iraqê ve dewleta Iraqê ve ji rêk hat pê hate dan herêmeke ku hatiye parastinê bi xwînê hate avakirinê bi xwînê jî hate parastinê domahîk şerê ku me kiriye şerê DAIŞê biye sinûrekê 1200 kîlometrî me bergirî xaka xwe kiriye navbeyna Yanî ew sinûrê ku coğrafiya Kurdistanê ji coğrafiya Erebî cuda diketin, li wêrê de me hezaran şehîd dane, gundê me wêran bîne. Piştevaniya nêvdewletî pêwîst bî ku Herêma Kurdistanê bête parastinê, şerê rêxraweka tundrewa ayînî wekî DAIŞê bête kirin ku bi şêweyeke hovane helsûkewt dikin. Me didîtin ka çawa Mirov helsûket gel mirova dikin, girtiyan dikin, pêşmerge şehîd dikin, serê wan dibirîn. Rêxraweka hovane heta noke jî ew metirsî derneket yani ew metirsî xilas nebiye ku Herêma Kurdistanê em binvin em bêjin aram e. Ne, pêwîstiya me pinde heye gel layanê dî wekî bêjin dewleta Iraqê, Tirkiye, Îranê, komelgahê nêvdewletî wekî dewletên zilhêzên Emrîka li ser mêzê berdewam danûstandinê bikin. Van kêşe û nakokî yan van metirsiyên ku hene ne tenê bo Herêma Kurdistanê hene. Îro ke metirsiya olî yan rêxrawên ku. Radîkal in, tundûtîjiya olî bi kar înin, ne tenê bo yek welatî metirsî ne, bo hemî cîhanê metirsî ne. Tiştên kirdewe terorîstî li Parîsê, Londonê, New Yorkê, Johannesburgê, li Moskowê, Tehranê, Enqerê wan hemî encam bidit û me yê dîtin jî. Ji ber hindik korbenda MEPSê ku nokê heye ez eke kotayî bînim ku pêncemî korbenda hene. Yek ji wan kormendan e ku hem siyasetmedar, biryarder, kesanên akademî û peywendîdar vî babetî ve li jêr seqfekê, li bin çadirekê ve kom bin û rêke çareseriya van pirsan têne tawtûkirinê belku metodek, belku şêweyeka danûstandinê yan jî dibitin komkirina bîrorayên ciyawaz taybet van babeta Herêma Kurdistanê jî vî alî de jî dibite navendeka dîplomasiya giştî li ser astê cîhanê ku şêtin nûneratiya xwe bikitin bêjtin ez şêm vî babetî yan van pêngava bavêm da bişêm bibim ekterek dabînkerê asayişê li Rojhilata Naverast de. Gelek spas Doktor Serdar Musta Şerîf mamostayê zanîngehê şirovekarê siyasî hîn gel me dabûn gelek spas bû we. Her bijî. Zor spas bo we jî ku vê derfetê jî. Gelê memnûn.